Di roja salvegera rizgarkirina bajarê Kobanê, Yeketiya Parêzeran li Herêma Firatê çalakiyeke nû ji bo pêşxistina diyaloga Kurdî-Kurdî dest pê kirin. Ew jî bi riya vexwandina nûnerên hemî partiyên siyasî ji her du aliyan, ENKS û Partiyên Yeketiya Niştîmanî. Her wiha Partiya Pêşvero El-Wehde ji bo çandina daran li daristana Kobanê bi awayekî hevbeş. Endamê Yeketiya Parêzeran Nesret Kêtkanî ji bo Dengê Amerîka diyar kir ku ew bi berdewamî mîna van çalakiyan li dar dixin da ku helwesta Kurdan bibe yek. Teban bo mubadera hîro di roke pire muhim de jî derket rêya rêzgarkirina Kobanî. Va bajara di vê royê de rêzgar bû û her parçak vî bajarî şehîdê xwe hene û tê de şehîd bûne miletê me. Em jî vê mubadereyê rabûne sebî ku mewqifî gelî me gişkî yek bê, em gişkî bi yek bin. Vê mubadera me çêkir him çandinî daran e him jî pê ku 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 gişkî bi hev re mişareke bikin, bi hev re mişareke bikin ku daran biçînin ku va mişarekeyê daran jî ew jî pêşgirî ku tiştine din bi hev re mişareke bikin. Çalakiya çandina daran di bin dirûşmeya Dar Aştî Biratî bi alîkariya Desteya Ekolojîk bi rêva diçe. Li gorî parêzeran ku dê 1000 dar di daristanê de werin çandin. Parêzer û çalakvanê siyasî Ferhad Baqir dibêje ku armanca wan ji vê gavê nameyekê ji bo tevahî cîhanê re rêkin ku Kurd ne tenê şervan in, lê ew dikarin hezkirinê û aştiyê jî belav bikin. Îro bi hêzên xwe siyasî û bi civaka xwe re em li vê derê daran diçînin. Em dixwazin nameyekê bigînin hemû alemê dar remzê aşîtiyê, remzê biratiyê, remzê selametî di pêşeroja me de û nameyekê ji hêzên siyasî re em ji Kobanî dixwazin bibêjin tevgera me û civaka me bi yek helwest deng dikin, bi yek armanc dilivin, bi hevdu re daran diçînin û ji bo pêşerojeke xweş û geş ji hemû Rojava re û ji hemû Sûriya re, ji hemû Rojhilata Navîn bese êdî dengê tifing û topan hatî dema aşîtî û ev jî remza aşîtî em pêk tînin. Tê zanîn ku berî niha parêzerên Kobanê destpêşxariyek ji bo pêşxistina diyaloga Kurdî-Kurdî di navbera aliyên siyasî bi rêva birin. Ku serdana General Mezlûm Ebdî û serkerdeyên aliyên siyasî kirin. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.